Hebû kes xwedê mesir tune bû, hebû keçelokek. Keçelokek bû qazvanok bû, li ber qazê padîşah bû. Hine qazê padîşah hebû heta êvarê va qaza dibir diçêran û dianî. Qazek tê de hebû çavê vê qazê kor bû çavekî wê. Ro bi ro ev qaz diheliya û ew dibû. Rojekê padîşah gazî keçelok dike dibê keçelok dibê ka were ev çima ev qaz dihele ro bi ro? Ê dibê padîşahê min ez çi ji te veşêrim ji Xwedê nayê veşartin. Welleh hawzê te yî nava baxçe du heb kevok tên li serê û dibine ew her du kevok dibine du heb hûriyê wisa xweşikî qîznî wisa delal ê ême em bi çavekî lê dirênin em nan dixwin ev qas jî bi çavekî êm dixwin çavekî jî li wa qîzka dirênin ê vêna çavekî wê kor e çavekî wê heye li qîzka dirêne bê êm dimîne zeîf dibe. Ê dibê ke keçelok zanî tê çapkî. Here, berê piçkekî kor dike û hine qesele bavê ser xwe û xwe veşêre, ew ê her du kevok werin ser te bisekinin û tê wa zeft kî, hew têne wê derê ji hûna qazê min zeîf nebin. Hingî ji qaza hez dike. Keçelok diçe piçkekî qul dike, hine qesele davê ser xwe, her du kevok tên serê disekinin. Tên serê sekinên keçelok race kevokekê zeft dike. A din direve vêna zeft dike. Zeft dike dibe qîzeka wisa delal dibêje keçelok dibê te min zeft kir ez bûme a te. Dibê ev aqil ev ew kî da te dibê wele patîşah vî aqilî daye min gotiye hara qulkê veke û xwe têxiyê ewê werin ser te bisekinin û tê zeft kî. Dibê bira padîşah, te ev yek bi min ki ez jî zê tiştê bînime serê te. Tînin mala keçelok koxikeke, tev zîlq û pîlq e, tev pîs e. Gustîlek destê wê de ye çep û vacî di ew ku dike di hev dide û di heb Ew ku tê de cin dertê. Dibê bêje Feyrûze em çi dikin, em dinyayê xira dikin, em ava kin, em çi bikin. Dibê dinyayê ava kin em û ew we tev nav de. Vê ewka keçelok, xaniyê keçelok bikine sarayiyeka wiha ku mala axê li berê bibe weka koxa keçelok. Vana di wê şevê de pa ewkekê sarayiyekê li wê derê çê dikir, nayê gotin ku mala axa li berê dibe weke koxekê. Dimîne keçelok serê sibê padşa radibe qazî wî hê di hundir de ne. Dibê gazî wî keçelokê heram kin, hê qaz bernedaye neçêrandiye. Dibê tewb axayê min, ka ta re li mala keçelok birêne, tu pîreka keçelok birêne. Tu ne bikî ne bixwî tu li mala wî û tu li jina wî birênî. Axa dertê pa çi birêne? Horiyek di mala wî de ye, me nikare lê birêne û xaniyê wî jî mala wî li berê bûye weka koxê. Dibê harin gazî keçelok kin bira were vê derê. Gazî keçelok dikin, civat tev li wa dicive, keçelok tîne. Dibê civatê tev bicivînin, dibê keçelok, dibê vê şîretê min da te, Te ev jin û xanî ew kir. Sê şertê min ez ê bêjim. Te her sê şertê min anî bi cî. Ez ê vê memleketî ji te re berdim û ez ê harim. Û te her sê ewkê min neyînî bi cî, tê ji vê derê harê tê jina xwe û mala xwe tê bidî min. Dibê bira be axayê min. Mecbûr e dibê bira be. Dibê hare ewkekî bîne, qaqilekî gûzê, xaliyeka di qaçilê gûzê de be bîne, ez ê bişkînim, ez ê deynim nava oda xwe, gere oda min tev bigire û bi hosteka min jî jê kêm mîne, ne kêm ne zêde. Keçelok digirî tê, dibê ka zê xaliyeka wiha ji kur bînim. Tê malê digirî Li hilmeta wî dibê çima te digirî keçelo? Dibê wela hal û meselê axê ev e. Gotiye gere tu harê xaliyekî bînî di qaçilê gûzê de ez bişkînim oda min tev bigire bo hostek ji berê bimîne. Dibê hare ew hawzê gote min ser aniye hare ser wî hawzê bê Feyrûze Feyrûze xwa tey Feyrûze gotiye wî xaliya di qaqilê gûzê de ser avê xe. Sê cara bêje ew ê Gûzek ser avê keve. Diçe ser wê derê digirî dibê Feyrûze, Feyrûze, xwa tey Feyrûze gotiye wê xaliya qaçilê gûzê de ser avê xe. Dirêne gûzek ser dikeve. Raje gûzê digirî dibê tew oda axê heqa mezin e. Îca xaliya di vê derê de oda axê bigire bosek ji ber. Ola axê jin û ew tev ji mistan. Tê gûzê dide axa. Axa dişkîne, axa dibê ji xwe min tev jê standiye. Axa dişkîne, oda wî xaliyek dertê, oda wî tev digire, bi hostek jî jê dimîne. Dibê temam, ev temam. A didoya, dibê hare, ewkek tirî, goşiyek tirî ji min re bîne, gere civata min û em tev jê têr bixwin, ew goşiyê tirî gere neqede. Keçelok dîsa digirî tê malê, jina wî dibê Keçelok çima tu digirî? Dibê wela axa gotê gere tu goşiyek tirî bînî civata min tev jê bixwe û gere neqede. Dibê Keçelok hare ser wî hewzê gote maniye. Dîsa bê Feyrûze, Feyrûze, xwate Feyrûze gotiye wî goşiyê tiriyê bavê min got meriv dixwar nediqediya bi ser avê xe. Diçe ser hawiz, dibêje Feyrûze, Feyrûze, xwa tey Peyrûze gotiye wî goşiyê tiriyê bavê min ê go nediqediya bi ser avê xwe. Goşiyek tirî ser avê dikeve, keçelok rajê dibê tew civata wî hewqa ode tije wê tev bixwin û ev goşiyê tirî naqede. Ez ê vêga bixwim û wê biqede. Ma de heta zar me ez ê goşiyê tirî qene bixwim. Dixwe û naqede, dixwe û naqede kêfa keçelok tê. Tê malê datiyê ba wa de axê. Civata wî û keçelok tev dixwin ew goşiyê tirî naqede. Dibê ev jî temam ma asonê. Dibê ha re gere tu zarokeka yekrojî bînî gere ew zarok xeber de. Keçelok tê dîsa digirî. Tê va jina xwe dibê hirme, dibê vêna tu hew karî çêkî. Dibê gotiye gere tu zarokeka yekrojî bînî û gere xeber de. Dibê de ha re. Ser wî hewze gotemaniye dîsa bê Feyrûze, Feyrûze xwe tey Peyrûze gotiye ew bebeka go xeber dide bira ser avê xe. Çe dibê Feyrûze, Feyrûze xwe tey Peyrûze gotiye ew bebeka xeber dide ser avê xe. Go dirêne dergûşek bi ser avê ket û bargî wî jî li ber serî wî. Wele tîne radije zarok bargî ji ber serî wî dikeve keçelok dibê tew ev zarok wê xeber de. Bargî ji ber serî wî dikeve dibê keçelokê pîsê heram. Bargî min de ber serê min. Kêfa keçelok dibê wele temam e. Lê de tîne nîvê civatê datîne go ew ku dike go axê tê dibê zê sê cara gazî kime zê bêm sebî go xeber da xeber da xeber neda ji xwe teqayî kir. Dibê sebî deynake, dibê sebî deynake. Dibê binê civatê ma ya sonê. Ez ê vê neqlê jî bikim. Xeber da, xeber da, nebir da, temam. Dibê sebî, dibê çi ye? Sebî, dibê hebû kevçiyekî min ê quloqot. Min kire axê û civata li dor. Ê jina xalê min jê distîne bi zor. Çîrokam qediya.